Bi hênceta dabînkirina vîzeyeke Ewropî bi 8000 dolaran ji aliyê kompaniyekî ve hatiye xapandin. Xelîl temenî wî 18 sala û bi xwe xelkê bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo berdewamiyê bide bi xwendina xwe biryar dabû here Almanya. Kompaniyekî li Hewlêrê soza dabînkirina vîzeyê bo dabû. Piştî 5 mehan ji danûstandinan kompanî pereyê wî birine û nema diyar e. Me dext lê kir got wer wa vîza we derket. Em çûn vîza me li vîza neriyan vîza nîzamî bû. Me nizanîbû no tezwîr yan ne tezwîr e. Got her yek 1500 dolar bidin me ji xeyrî pereyek êk me dayî. Me 6000 dolar dayî. Dûra her yek 1500 dolar ji me xwestin. Got ji bo em tayarê ji wir qut bikin û heciz funduqî. Me pere da me got xelas vîza derket me bisafirin. Roja çarşemê bû got roja îniyê sefera we yê. Me her yek 1500 dolar da pêncşemê nema li telefona vegerand. Telefonê xwe gî muqfel bûn û em çûn şerîketê bi xwe şerîket girtî bû û heya ana ti cewab li ser wan nedayî û vîza ê ji me derxistî tezwîr bû. Ez alî wan dikim. Axir car me me wî girt. Xelîl pereyên çûnê bi deyn dabîn kiribûn. Ji bilî pereyan pasaporta Xelîl jî li cem wan maye lewma niha bacî ketiye ser. Dawakariya ji hikûmetê Herêmê Kurdistan dikin bêg îqama penaberî ji me re vegerîne. Lono ê min bi xwe pasaporta min ne li cem min e, li cem wan e û îqama min a penaberî çûyê min xirûcî çêkiriye û ana haliyen xeramet ser min dişixulin. Û em nema karin ji ve zêdetir bidin leno me gelek pere da û em nema karin ne îqama derxin û ne perê xeramet jî bidin. Li vî cihî wê kompanî ofîsa xwe li Hewlêrê danaye. Kesên kar bi rê ve dibirin bi navên Elîf Ha Ba Elîf in. Ji Şama paytexta Sûriyê ne. Muleta ofîsê jî wekû kompaniyeke taybet bi bazirganiya giştî wergirtine. Lê karê vîze û birîna têketan dikirin. Ev koma gencan jî qurbaniyên heman kompaniyê ne. Bi hênceta dabînkirina vîzeyê ji bo Belarûsya wê kompaniyê ew xapandine. Her yek ji van gencan di navbera 1600 dolar heta 10,000 dolaran daye. Me miqedeme 20 wereqa da got piştî 45 rojan wê vîza we were. Roja 45 em çûn me ew ya li mektebê nedî bi rastî. Kêmtirîn pere ê dane teqrîben 20 wereqa yani 10,000 dolar û bilindtirîn pere yani heta defterekê du defter yani 10,000 20,000 dolar û dibêjin heta 8,000 dolar dane 80,000 dolar. Yani 8 defter dane. Taban vay behs dikin dibê teqrîben ê han ez nas dikim em nêzîkî 90 şexsî ne. Nêzîkî 90 şexsî ne va perana û taban dibêjin heta 2 milyon dolar pere birine û baz daye. Li gor van gencan nêzîkî du heftiyaya kompaniyê dergehê xwe girtiye û nediyar in. Ta niha jî nêzîkî 150 kesan skala li ser wê kompaniyê li bingehê polîsê Naznaz û asayîşa giştiya Hewlêrê tomar kirine. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr.